Herî dawiyê Hevserokê Meclisa Bajarê Hesekê Farûq Tozo bû mêvanê rojeva hefteyê yan jî hevdîtina hefteyê ya Ronahî TV û behsa giringiya komînan kir. Di vê demê de pir behsa wan tê kirin ku Rêveberiya Xweser jî ji bo wan biryar da. Farûq Tozo dibêje ku bi saya komînan gel xwe ji fitne û perçebûnê rizgar kirî. Her wekî ew dibêje bi gotina Farûq Tozo komînan hişt bîrokrasî nemîne. Yanî ew mijarên bi pelikan û çûn û hatina welatiyan bi saya komînan li ortê nemaye. Di fikrê Rêveberiya Xweser de biratiya gelan û wek fikrê ê serokatî jî bi rastî gihaşte wê asta ku Rêveberiya Xweser fêdakê jê bigire û li gorî wê pîlanê xwe deyne û kar bike. Komîn yanî ne tenê wek sloganeke em bilind dikir, wek pratîk ser erdê ku bibe rastî esasê rêxistinkirina civakeke lihevkirî, civakeke ge tê de yanî hemî kes rola xwe bibîne. Tim di vê civaka Sûrî de yanî li ser du xeta kar dibû. Karekî ku xeteke ku karibin vê civakê ji hev bixin û heta aneka jî ew rol tê lîstin. Diyaloga ku çêdibe, te behs kir, diyalog di hundirê komînê de çêdibe. Ew xelkaneyê ku dîtin sibe wê civaka Hesekê taybet yanî em karin bê wek nemûne wê ji hev dibikeve ew civak bêtir gihaşt hev. Ew civak di komînê de digot gerek em parastina xwe bikin, parastin herî mafekî rewa ye. Digot gerek em yanî pêdiviyê ê ku ji civakê re lazim be em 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 doz bikin û em bi kar jî bînin. Şîrovekirina a rewşa siyasî û karibe yanî halê heyî yanî ew rewşa heyî bi bi miletê xwe fêm fêmkirin bide, karibe ji wan re şîrove bike bê çi di astekê çêdibe û heta çi astê jî ev biryaranê ê şaş ku tên girtin ku yanî pêkhatiya ji hev dûr bike. Ew ew rojevana bi rastî jî encam digire. Aneka em pêşiya yanî guhertina hişmendiyê ne, guhertina ku ez ez parastinê jî bikim derket yanî tevlêbûnek baş çêbûye. Evaye jî hinekî moral dide ku ev biryar bi bûsla wê bi hêla rast de ye yanî bi hêla a ku em dixwazin tê de bimeşe ge hemî kes xwe bibîne yek ji komînê. Di navendekê dikare vê xitmê yanî mora xwe bi bi kar bîne. Komîte hene xwedî biryar in. Şaşfêhmkirinek hebû di destpêkê de ku komîte pêdiviyê ê rojane nanê, avê, gazê, mazotê yan jî yanî dozeke miletê ê wê kolanê hebe ku daw bike. Tenê ev nerîn bû ku ev nerîn jî giştik di hêla hevseroka de bê bê bikaranîn. Yanî pirsyar carna çêdibû, hinekî nefêmkirin hebû em rast bêjin yanî di asta a yanî çandeke guhertina wê piçkekî hinekî kar jêr divê. Karibin bêjin ev yanî kes navekî ji van nava wê karibe bibe bersîva me. Ji xwe li gorî sîstema a yanî karê ku em dikin û rêveberiya xweser ew pergala ku yanî hevserokatî yanî tê de bi kar tê. Em nerînek din ê lê binerin wextê ku ev kes ge hatibe bi rastî jî ji motacîkê lê em em di rewşekê awarte de ne. Divê em em vêya jî berbiçav derbas.